Fêsel Yûsif berdevkê ENKS'ê ji Qamîşlo li gel min e ku di civînê de beşdar bûye. Kak Feysel bi xêr hatî û li ser xêrê be. Yanî Kurd hemû li benda vê rojê bûn ku hûn û PYD li hev rûnin. Hûn li hev rûniştin we çi biryar standin Kak Feysel? Nav xêrê dibe spas ji te re û ji miletê me timama re ê ku her wextî rê nadin nakokiya xeyrî ber pê didin yek helwestek kurdî, yek rêziyek kurdî û di vê navê re yanî îro jî piştî pênc sala ma û PYD'ê me karîbû em lev rûnin rû bi rû. Ya ku ev bû piştî rewxandina rejîma Esed me bi hevdû re da û distand carna diriya Kek Mezlûm re, carna diriya Ewropiya re me nerîna xwe ji hev re dişiyan her yekî têbînê xwe didanîn. Îro rûniştina me îro rûniştina me xwendina her yekî ji me Bi hevdû re di civatê de ew nerîna kurdî hevbeş ser seranserî Sûriya û ser daxwazên kurdî me bi hevdû re xwend. Ez dixwazim bibêjim civatek gelek gelek erênî bû. Civatek bi rastî gaveke gelek giring di yekhelwesta kurdî de, gavek ku êdî mirov dibêje em karin Gavê pey re bavêjin. Me karîbû gelek tişta bi hevdû re wek grûpekî bi hevdû re ne wek di aliya bi hevdû re behs bikin tiştê baş pêwîst ji bo miletê me, ji bo seranserî Sûriya, ji bo pêkhatê Sûriya timamî. Ser wî esasî me bi hevdû re dawistand, me karîbû îro jî em li ser bisekinin lê me xwest em her yekî jî carek dîtirê Ev erêniya wê ne em hevalên me, birêberên me yê dîtirê jî bibînin wê ne. Belkî têbînek hebe welew di baweriya min de, di dîtina min de ti pirsgirêk neman û ew tiştê daxwazê miletê me ew ne hêdî hêdî wê bi kar were û di qonaxek nêzîk de jî em ê diyar bikin. Kengî kek Feysel, hûn ê kengî şanda hevbeş ava bikin? Yanî şanda hevbeş ez dibêjim çû ji ber ku roja înê cejna Newrozî pîroz e, em pîroz dikin miletê xwe û li xelkê Sûrî timamî xelk jî pê ve mijûl e. Em ê di demek nêzîk de Newroz ne di roja 21ê tenê de ye, di rojê pey re de ne lê ez tekeziyê dikim di rojê Pêkirin û şahiya cejna Newrozê wê ev ê bê diyarkirin û em ê mizgîniyê bidin miletê xwe ku me şand jî çêkir û piştî şandê nerînê me wê yek bin, ne tenê şand tenê ye, hinek mesalê dîtirê jî got divê em ê bi hev dû re bikin di rojê tê de Sûriya wek dengek kurdî bi hev dû re. Okey. Kongreya Netewî kengî tê avakirin? Yanî ême yanî ya herî sereke berî Kongreya Netewî yek helwesta Kurdî, nerîna Kurdî hevbeş. Ez dibêjim îro ya ku em ser sekinîn, ez dibêjim pirsgirêkê herî ê heyî me ji pêşiyayê hilandin, me got çawa em karibin li ber miletê xwe diyar bikin û imza bikin, yanî xwendinê talî em jê re bikin bi hevalê xwe re û carek dîtirê em lev vegerin. Ya Ama kak kak Feysel yani yani kongre ji ber ku hemû kes li benda kongrê ne. Yani hûn û PYD hûn ê bi hev re kongrê saz bikin? Ê me berê em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî berê em 16 ta rêxistin partî û encûmenekê zêdiya civaka sivîl e, kesayetî ne. Em wek alîkî berê ew nerîn me ber pê daye ku divê heta civata me berî du roja ku divê em zû xilas bikin. Û ji ber wilo jî me ber pê daye. Aliyê dî jî hêvî dikin ku ew bê û wextê ku em lev rûniştin em gihane hev me kongir ji bo mesela ku em karibin bi hevdûre bin ji bo nerînek siyasî daxwazê Kurdî di Sûriya de. Min baş baş tê negihîştim. Kongrê hûn ê bi hev re biçin, ava bikin, saz bikin. Ez dixwazim biz ez kek kek Feysel binêre deqeyekê. Ez pirsan ez pirs binê Ez pirsê vekirî ji te re pêşkêş dikim. Ez vekirî pirsê dibêjim, ez dixwazim bersiv jî vekirî be ji bo min. Hûn û PYD yanî hûn ê bi hev re kongrê saz bikin, hûn ê beşdarî kongrê bibin. Ji bo sazkirina kongrê ti pirsgirêk navbera we de neman. Na, me behs nekiriye mesela çêkirina kongrekî bi hevdû re, hevbeş em bi hevdû re kongrekî çêkin, me û PYD bi hevdû re behs nekiriye. Bi qasî tekeziya ku em karibin nerîna kurdî hevbeş û bi rengekî ku ew nerîn ya miletê me, partiyê me, rêxistinê civaka sivîl timamî bî. Ev me bi hevdû re behs kiriye. Kongir me behs nekiriye, îro me behs nekiriye û berê jî ew ji aliyê xwe de rengê ku dibînin ku ew yek helwest çawa karibin pê re dan û standinê bikin, ême em ne dijî wê ne. Lê mesela kongir me bi hevdû re behs nekiriye. Behsa Kongira Niştimanî ya Kurdî dikim ne yanî ne ne. A baş. Ti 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 nakokî di navbera we û PYD'ê de man ku hûn bibêjin dibe ku em li hev nekin? Na na ez dixwazim tekeziyê bikim ebeden yanî heger îro yanî hate avakirin ga gava ew ji bo yek helwesta Kurdî ez wek endamekî di şandê de û di civatê de na ême ez geş im ku ti nakokî wê nemabin tenê heger lêvegerin wek bi erebî dibêjin Tetqîqek mabê piştî cejna Norozê di utla cejnê Norozê de cejna Norozê de ez dibêjim wê tê de bi dawî were diyarkirina wê û şand xwe jî. Gelekî baş e. Tiştekî din min xwest bizanibim. Aliyên din jî wê beşdarî şanda ku hûn ava bikin bibin yanî ne ENKS û ne PYD mesela hinek partiyên din li derveyî we hene. Kak Dilxwîn yanî ê me nerîna ku îro em ava dikin ya kurdî hevbeş e ku berê partiyê me xelkê me timam ser şixulê û îro jî wextê em rûniştin bi PYD'ê re dîsa ew nerîna kurdî hevbeş e û ava ku îro jî em dibêjin Yanî me xwest ne îro diyar bibê lê vegerek her yek têbînek wî hebê ev nerîn wê bê ya miletê me timamî bawer bike. Ev tiştekî din min xwest bizanibim. Li ser prensîbên siyasî li gor ku min ji te fêm kir we li hev kiriye. Hûn Sûriyeke çawa dixwazin kak Feysel? Hûn û PYD'ê bi hev re. Ême ême berê jî nerîna me û nerîna Kurdî hevbeş em Sûriyek fîdralî nenavendî dixwazin. Yanî heta îro ew e daxwaza me. Ser rengê Sûriya, ser nasnama Sûriya, ser daxwazê miletê me em daxwazê me Sûriyek nenavendî fîdralî. Baş e PYD îro hûn li ser vê axifîn we biryar li ser vê yekê da ku ew jî hûn ê yanî çima ez dibêjim ji ber ku dîn we got nerîna me bûye yek weke hev e yanî hûn weke Ez dibêjim, ez dibêjim, ew jî federalî dixwazin. Ez Ez dibêjim bûye em me karîbû em lê vegerin lê hê birederên dî hene belkî mesela lê vegerek tanî bi nisbet me û PYD'ê pirsgirêkê hebûn îro em ser sekinî. Aha, Ez dibêjim pirsa ti dawî. pirsgirêk neman na. Baş e, pirsa dawê bi kurtî. Eger we şand ava kir hûn çûne Şamê, hûn ê daxwaza federalî bikin? Yanî gotin jêr navê tiştê ku em li ser imza bikin, em ê biqedimênin ew aliyê ku em herin rêvebiriya Şamê, em ê ji wan re bixwazin ser wî esasî em ê ne li vir bi şiklekî û li wê dê bi şiklekî dî bin. Baş. Em wilo hêvî dikin ku Sûriya fîdral ne tenê miletê Kurd, pêkhatê Sûrî timam tê de wê bi maf bin, nimûnekî gelek baş e ji bo welata, ji bo pêşketina wê, ji bo mafê mileta û her wextî ev daxwaz wê bimênê daxwazek Ku bira Sûriya bê pê bike nema careke dîtirê li tiştê alîkî tenê yek alî û yek netew tenê hekim bike. Gelekî spas Fêsel Yûsif berdevkê ENKS'ê ji Qamişlo.